Belê temaşevanên hêja îro ekîba pirsa me xelata we berê xwe daye bajarê Amûdê. Ji Amûda rengîn silav ji we re temaşevanên hêja. Em ê îro di nava kolanên Amûdê de bigerin, em ê xelkên wê bibînin, pirs û xelatên ku me amade kiriye em ê bi wan re parve bikin. Me mijarek xwe ji wan re amade kiriye, ji we re jî pirtûkeke hêja me amade kiriye. Haydên bi hev re pirtûka xwe nas bikin, paşê jî mijara xwe em nas bikin. Pirtûka bi navê Bihuşta Min ji aliyê nivîskarê ciwan Ayaz Zekî Hecî ve hat amadekirin û derxistin. Di bin serenava Bihuşta Min de ne tenê pêlên rêzkirina agahî û zanyariyan diherikin. Gurzek ji hestên nivîskar ên ku di nava xwe de dilêşiya li ser bajarê xwe, xwedîderketina li rastiya dîrokî û belgekirina wan dihewînê hene. Nivîskar ji Waşûkaniya dagirkirî ango Serêkaniye ya Rojavayê Kurdistanê ye. Wî hemû kesayetên navdar û bi bandor ên di bajarê xwe de kirine malê pirtûka xwe û naverok pê xemilandiye. Ev kesayet bi giştî rewşenbîr, zana, helbestvan her wiha yên xwedî nirxên civakî ne. Nivîskar sedemên amadekirina pirtûka xwe wiha dinirxîne. Ji ber ku bajarê Serêkaniyê îro di bin siya dagirkeriyê de rastî qirkirineke çandî û guherîneke demografîk tê, rastiya wê ya dîrokî winda dibe. Min ev pirtûk amade kiriye da ku rastiya vî bajarî û keda van mirovan ku di vê civakê de daye winda nebe û nifşên bê jî vê rastiyê nas bikin. Li gorî van rastiyan, eger mirov li hemberî siyaseta mandelekirin û înkarkirina rastiya herêmê, amadekirina pirtûkê mîna têkoşîneke rewşenbîrî pênase bike, dê ne şaş be. Mîna ku hat diyarkirin, nivîskar bi xwe lawê vî bajarî ye. Di xweşî û nexweşiyan de şahid bû. Heyanî dawî di dema êrîşên li ser bajêr de, di nava kolanên wê de di nava berxwedanê de bû. Lewre jî rûpelên dawî yên pirtûkê kirine malê bîranînên xwe yên di dema berxwedanê de. Nivîskarê ciwan Ayaz Hecî xwendekarê mafnasiyê ye û piştî dagirkirina bajarê wî bi tevî malbata xwe koçberî Qamişlo bûne. Hêjayî bibîrxistinê ye ku projeya vê pirtûkê ji beriya dagirkirina bajêr ve dest pê bûye. Lewre jî di dema êrîşê de nivîskar hemû belgeyên xwe winda dike, lê piştî koçberiyê li Qamişlo dîsa dest bi lêkolîn û nivîsandinê dike. Pirtûk bi zimanê erebî hatiye amadekirin û di mijdara vê salê ango 2021 ê de hatiye çapkirin û weşandin. Dibêjin xelkên Amûdê bi vê tên naskirin ku di nîvê kolanan de dimeşin. Lê ne tenê bi vê ya, bi zanebûn û jêhatîbûna xwe di warê zanistî de pir têne nasîn. Lewra jî îro me berê xwe daye Amûdê ku em vê pirsê ji wan bikin. Pirsa me ev e, Yûsif Berazî, helbestvanê ku ji serê kaniyê ye, nasnavek wî heye. Nasnavî wî çi ye? Çar vebijêrkên me hene, yek ji wana rast e, em ê binêrin bê xelkên Amûdê çiqasî bersiva me din û wê çend heb xelatê me werbigirin. Em gera xwe dest pê bikin niha. Ka werin werin ka kî kî jê ka kî jê hatiye û nardî jî mihamîne merheba ji we re. Çawa ne ka pişî merheba ji te re. Merheba ji te re jî ka zanim ka neqeba we de kî ji we jê hatiye. Wallah العظيم هو Sond xwar, sond xwar wî ha, sond xwar. بس دقاكي Ne jê hatî ve sond nexwar. Jî hatî çi halê çi? Ka zê pirseke ji te bikim no? بس دقاكي او شي بي او شي بي چیه Bide چاوي Erê em navê te nas bikin pêşî. Navê te bixêr. نافي محسنه Navê te Hesen. Tu ji Amûdê? Ji Amûdê me. Xelkê Amûdê jîrin jê hatîne. والله حسب Anî wilo hatên naskirin ku hemû jê hatîne. تمام Erê ez ê pirseke ji te bikim tu zanî bê zê xelat kê bidim te. تمام Çima valê te reviya? Ez niha lê vegerim, ez ê Reviya, niha reviya. vegerim ji xwe. Erê. Yûsif Berazî helbestvaneke ji Serêkaniyê ye. Temam. تمام Leqebek wî heye. Ew çi leqeb e? Bi navekî tê naskirin. يوسف برازي Yûsif Berazî helbestvaneke bi nav û deng e jî. خدي Kam sen ham jara me ne? Bi Xwedê ez nizanim Tamam ez ê nivîsî. çar nava ji te re bêjim yekê binexî. Ê tamam. Tamam. Wefayî, Nalî, Bêbuhar, Siyapûş. Çar. Yek ji vana ye bersiva rast e. Kana ka Sebîdîn? Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Bizan belkî bêbuhar e? Nebêj belkî, bêje bê filan. Belkî belkî mer nameşe. Bêbuhar, bêbuhar. Bêbuhar e. Te bihîstiye beriya niha yan na? Bi Xwedê li ber li ber guhê min ketî bes. Li ber guhê te ketiye, li ber wê tu dibêje bêbuhar. Bêbuhar. Tê li ser wê bimînê. Ser wê mîne. Ez firsetekê bidim te tê biguherê yan tê ser wê bimînê? Bera ser wê mîne. Bera ser wê bimînê. Bijî ji te re hevalê te rast got jî. Bira jî jê hatiye. Bi hamiye te got. Kam sesê xelat ke bidim te berê. Tamam. Bi şer ava ye. Pîroz bir te. Awa wî girt û destê we sax be. Xatirê we. Ser çavê min. Ez ê pirsekê ji we bikim, zanî bize xelatekê bidim we. Hê? Ka werin vê derê xwe bidin alî, ka min were wî ji Amûdê bez nîva şarê derkevin hinekî ka. Hûn zanî ez ê xelatekê bidim, min pirseke ji we her du ware. Ka min erkî ji we jê hatiye. Temam. Erê, ka werin yanî ka ber bi kamîra we bibînê. Navê te bi xêr? Hewlêr. Hewlêr. Navê te? Lîloz. Lîloz. Navê we her du jî xweş e. Gerek gorî navê xwe hûn bersiva rast bidin. Tamam. Tamam. Hûn û helbesta çilo ne helbestvan wana hûn nas dikin? Ne gelkî. Hê? Ne gelkî. Ne gelkî. Yanî hûn hinkî nas dikin. Tamam. Helbestvaneke navî Yûsif Berazî ye ji Serêkaniyê ye. Tamam. Ev helbestvan leqebek wî heye, nasnavek wî heye. Yanî bi çi navî tê naskirin? Nayê bîra te ka zor te. Tamam. Ez ê çar nava bêjim yekê ji wan bineqêne. Tamam. Exter îcabe sehîhe yanî wextê carê gund çû medreseyê bigotin ne? Erê. Nalî te deng kir. Nalî, Wefayî, Bêbuhar û Siyapûş. Bi çar gotin yekê ji wan bineqê. Ka Nalî. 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 Te. Ez ser vegerînim. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. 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 Wê te? Nalî. Nalî. Vekî şaş bê. Hewlêr û Lîloz. Kî ji we wêr lêxe? Zehmet bûne. Hinekî pê bifikir. Beydîn. Beydîn. Tu dibê ew. Tu naguherî. Me got Nalî, Wefayî, Bêbuhar û Siyapûş. Bêbuhar. Bêbuhar. Te guhart. Tê ser wê bimînê. Hevala te guhart. Tê biguhart naguherî. Na. Tu naguherî. Tu seriya xwe yî. Belkî li Amûdê wilo ne seriya xwe dimînê. Tê biguhart naguherî. Hevala te guhart. Şimçê. Ê tu hicetê jê tune ye. Ê te siyapûşê te tehatê bû bihar. Tê ser wê bimînê. 100%. Ya wê rast e. Te jî guhertiba te wek wê kiriba, ma te çav wê kiriba. Tamam bersiva rast bê buhar e, bi navê bê buhar tê naskirin. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e li te pîroz bê. Oxir bê, Xwedê bore bê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Ka bêm cem ez ê pirsekê ji we bikim. Kî ji we jê hatiye? Ew jî hatiye. Kî ji we ka bêjin kî ji Ê min ziyartar me xort e. Ez ji xwe ev pirsa me ji bo xidiyar baş e. Tu çawa yî tu baş î? Hemd Navê te bi xêr? Adnan. Adnan hûn ji xelkê Amûdê ne? E. E tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Kirin. Tamam. Helbestvan Yûsif Berazî. E. Ji serê kaniyê ye tamam. E. Leqebek wî heye, nasnavek wî heye çi ye? Birde birde. Bi zehmet be zênek çar bersiva bidim. Nabîram walla. Ez ê çar nava ji te bêjim yekê ji wan binêxe yek ji wan a rast e. Tamam. Ê yekê Nalî. Ê di duwa Wefayî. Ê sisiya Bêbuhar. Ê çara jî Siyapûş. Bêz nizanim. Yekê bineqî yek ji wan rast e. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Bêbuhar. Bêbuhar. E. Tê biguherê te naguherê tê ser wê bimînî. Tu şansê xwe. Ê bi Xwedê bela ew bê. Tu şansê xwe. Yanî wek gotî derbet hez e te. Erê erê erê. Ser wê bimînê. Tamam got ser wê bimînê bersiva te rast e. Ez ser wê. Bersiva te rast e. Bê buhara rast e ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Kerem bik ev jiya te. Spasiya te dikin. Xatirê te bên xweşiyê de. Em ê bên cem ê metamê ka hûn in. Hûn ê ez pirsekê ji we bikim? Ê? Ka min e bersiva rast didin yan na? Tamam. Hûn ji vê derê ne? Ji Amûdê ne. Tu jî ji Amûdî. Navê te bi xêr? Mihemed. Mihemed, navê te? Afîf. Afîf. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîn bi bersivek xelatek ez ê bidim wan. Tamam. Yûsif Berazî helbestvanek serê kaniyê ye. Leqebî wî çi ye? Yûsif Berazî. Na welleh nizanim. Nizanî. Tê. Na, me ewsa Ferhadê Merdê nake. Meşhûr e. Tamam, ez ê çar nava bêjim yekê binexînim. Bêj. Yanî yanî ji her çar nava yek jê navî wî ye. Tamam bêj. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Nalî. Nalî. He. Wê te? Buhar. Buhar yan bêbuhar? Buhar. Bêbuhar e, buhar tune ye. Evîn. Ê? Evîn. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Avayî. Ez nizanim çok pirsim. Te got Nalî ne? Erê. Ê te? Wefayî. Wefayî. He. Te bersivek zor digot yek jê re got. Feqîr o seraha. Zanê na ku ya te rast bê. Ya te rast bê ya wî şaş bê gerek ew teqê. Rast. Gerek qebûl Ez nekê. qebûl dikim ez çawa. Got ya rast şaş dayê. Ya we her duayî şaş. Şaş ne. Ya her duayî şaş. Bê buhar. Camêr got go pêşî go buhar bê buhar e ne buhar e. Erê bersiv ew bû. Bersiva rast bê buhar e. Erê. Bes me nêzîk kir me berxist me. Te nêzîk kir bes. Tamam baş e bi xêr biçe. Xêr bê. Merhaba ji te re. Tu çawa yî? Sax be. Baş î. Serê. Nav te bi xêr? Darwîn. Darwîn. Ça navê xwe xweş e lê Amûdê yaw. Em cem kî sekne hemû navê wilo xweş e. Şixulê Eid el Hub in. Eid el Hub, Eid el Hub gelek baye ya. Tamam, ev cihê te ye. Te li vir de kar dikî. Ez ê pirsek ji te bikim. Kerem bik. Tu zanî ez ê xelat bidim te. Tu nizanî ez ê bêm cem te ez ê çi Ew ser serê. Tamam. Te hecek xweş e. Tamam. Yusuf Berazî, helbestvanek Serêkaniyê ye. Bi navekî tê naskirin yani leqebek wî heye. Çi ye? Yusuf Berazî? Yusuf Berazî, helbestvanek e, şairek e, bi nav û deng e. Navek wî heye yanî bi navekî tê naskirin. Wallah ez vêya nizanim. Tu nizanî ne? Ama şixulê fenana yî ve. Ha, helbestvan e. Ez wan nasim em ê. Tamam. Ez ê çar nava ji te re bêjim ka biner kîjan ji wan rast e. Tamam. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Bêbuhar. Bêbuhar. Wirde wirde. Bêbuhar. Bêbuhar. Ekîd. Ekîd. Tu dikarî ji hevalê xwe jî bike ew jî alîkariya bi te bike ha. Bêbuhar. Hevalê te jî alîkariya te bike. Bêbuhar. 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 Tamam jî ji te re. Serê. Darwîn jî bersiva rast got. Tamam ka xelatek. Ha ribihî weyla. Tamam baş. Wey tu saxê. Afiyet be ji we re destê we sax be. Xatirê we. Wey tu sax be te xweştir. Xalo merhaba ji te. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Qewet be ji te re. Sax be Rabbî. Hem kam te nas bikin. Navê te bi xêr. Mihemedê Hûta bavê ciwan. Navê te çi xweş e. Ne? Erê negirsin bes. Erê bes wek zanebûn hût e. Hût in e. Welhasil em hatin cem te mêvanê te. Kerem bik ehla wesehla. Kerem bik. Tu zanî bê zê xelat kirdim te. Kam em rat hût yan na. De. Yusuf Berazî helbestvanek Serêkanî ye. Bi navekî tê naskirin. Yanî leqebek wî heye. Çi ye? Ez ê çar nava ji ser bêjim yekê bide. De ka bêj. E. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. A ewil. Nalî. E. Jê bawerî. Walla wilo. Şaş bê. Ya dewlo fenan verenekî gidî Ez fena nakim. Qecal ke vena fena vejî. Xeyo asisiya cewab nihai. Asisiya kîjan bû? Ya me got Nalî, Wefayî, Bêbuhar. Asisiya. Ya asisiya. Cewab nihai. Cewab nihai. Yani tu ser wê dibî. Abeden. Wala bijî ji te re. Bra. Baş bû te guhert. Li gorî navê Tamam baş ez bidim te. Tamam baş e. Ev jî xelata te ye. Destê te sax bin. Xatirê te. Saet xweş. Ser çavên xwe. Ê ez ê pirsekî ji te bikim. Bêj. Ha, tu zanî bez ê hediyekê bidim te. Ne hewce hediye ta min ji te re bêj çi dixwazin. Ya bêj. Tamam. Yusuf Berazî. Helbestvanek Serêkaniyê. Nas kê yan na? Wala em navê mala Berazî bîstî be şexsî ez wî nas nakim. Leqebek wî heye. Çi ye? Wala em navê mala Berazî bîstî be ez şexsî wî leqeba ez nizan bê çi. Tamam ez ê çar nava ji te re bêjim yekê bineqê. Hema a ewil. Hema wala bê. A ewil hema. Na ez ê ji te re bêjim yekê bineqê. Belkî ya yekê şaş bê. Em navê mala Berazî camêra merûf in, em navê wan bîstî. Leqebek wî heye. Ev Yusuf Berazî leqebekî wî heye, nasnavek e. Pê tê naskirin. Ez ê nava ji te bêjim tu bineqê. Temam. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Çar. Bêj bêj. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Çar navin. Ev her çar jî navê helbestvanan e. Yek ji van e navê vî Yusuf Berazî. Wallah hin cemaet cema mala Berazî bi navê min 20 bes navîne herekî nizam bê çi. Erê ma ji xwe mesela me ev e vê dizanî. He wallah nizam. Came. Yekê bineqê. Yek me çar nav ji te re gotin tu şansê xwe. Min ji te re got a ewil. Ji li ser ya ewil e. Yaxê biguhere wa dî. A ka bêj. Nalî, Wefayî, Bêbuhar. Bêbuhar xeyo bêbuhar. Bêbuhar? He bêbuhar. Wilo vê carê He bêbuhar ez waz dikim. Ferzem ew şî heneb tekrarê hemû de kêm amî van tiştar tê. Ez zanim erê hemû kêm jî hat. Bêbuhar. He na cewaba nihayî. Na rast bêbuhar e. Rast e xebera. He çavê min e. Xelateke. Na wala zê. Ma jî çi kum jê hediye te. Ez jî diya. Ez jî zaroka Ne zaroka ne xwediyê me ber hediye tiştar. Tamam ay saat xweş. Çavê min e. Way tu sax bê merhebê. Ez ê misabaqê bilîzin. Disa. Di bersiva rast bidî zê xelatê girtin. Ya şaş bidê ez ê bibim. Ez ê ji xwe re sêbekê tiştekê zê bibim. Çi bi giş li ber te yî? Tamam. Navê te bi xêr? Selman. Selman, ser çavê Selman. Em jî ji televîzyona as fêr kirin. Ahla û sehla ser çavê min. Ez ê pirsekê bidim te. Ma got tu zanî bê zê xelat girtin te. Tamam. Tu nizanî bê ez ê ji xwe re dira tişkî bineqînim. Nizam Raş. Çi bixwazî rajê. Tamam. Yusuf Berazî helbestvanek Serêkaniyê ye. Tamam. Leqebek wî heye. Navî wî çi ye? Yanî ew leqeb çi ye? Xwedê ez nizanim. Tu nizanî. Ez şerînkî sivik bikim. Tamam. Ez ê çar nava bêjim yekê ji wan bineqînim. Tamam. Tu şansê xwe tune ye. Ya. Nalî, Wefayî, Bêbuhar, Siyapûş. Çar sed lira. Siyapişt, siyapişt, Ê? siyapişt navê çara. Ê çara? Wekî şaş bê. Çûn, nesîb me bi tê tune. Virde virde. Walla ê çara. Ê çara? Tu naguherî. Wekî şaş bê ha. Pêşer got Nalî, Wefayî, Bêbuhar û Siyapûş. Ê çara. Ê çara? Yanî tu yanî tu ser wê. Ser wê me. Yanî dibê tu binkevî. Bersiv şaş e. Bersiva rast bêbuhar e. Ser çavê. Me pirsa da te me got belkî tu biguherê jê te neguher. Adî ye. Ê tamam baş e bijî ji te re. Destê te sax be. Em tişkî nabin. Na bib ya hemû şî ber te çi bixwaze alo sala. Te sax be te re be. Xatirê te. Tu zanî bez ê xelatekê bidim te. Qewet be ji te re pêşî. Tu çawa yî? Tu baş î? Navê te nas bikin pêşî. Ehmed Mele Hesen. Tu xwediyê vî? Na. Ez xwediyê mîtor im. Xwediyê mîtor î? Bîrek me heye em dayayîne. Hûn da. Erê walla. Ne me azotey ne bizireyî. Baran jî tune. Baran jî elhamdulillah tune. Xwe dara çêkir. Deka kerem bik. De baş e xwedê bidê we. Sağ ol kezeban. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bez ê xelatekê. Deka bêj. Tamam. Helbestvanek heye. Serêkaniyê. Şolê helbestvan ez jê fem nakim. Şolê sinaetekî çikî din. Na ez ê ji te rengî sivik bim. Deka bêj. Deka bêj. Helbestvanek Serêkaniyê navê Yûsif Berasî ye. Tamam. Belê. Leqebek wî heye, nasnavek wî heye. Yanî bi çi navî tê naskirin? Heke zehmet be ez ê ji ser Yûsif bikim. Helbestvanê şair e. Tamam. Navê rastî Yûsif Berazî ye. Ema leqebek wî heye, bi navek navek xwe kiriye vî navî hatiye naskirin. Ez ê ji ser çara bêjim û tu bineqê. Ê yekê Wefayî, ê di duwa Nalî, ê sisiya Bêbuhar, ê çara jî Siyapoş. Berayê çara bi Siyapoş. Siyapoş. Bekî şaş bê ha? Na na ne şaş. Wallah bekî şaş. Wallah tiliya te wala. Çekî tiliya te ketî. Tiliya te zabitî. Dere. Bi ser go min go Wefayî, Nalî, Bêbuhar û Siyapoş. Ê bera Wefayî bi. Ez nizanim. Ez ser bêjim yekê bigire tu şansê xwe. Xeyo bera Wefayî bi. Bera Wefayî. Bera Wefayî bi. Siyapoş hatî Wefayî. Bera bi. Peki bir şaş bi. Bu ya şaş bi xelefa emel Xwedê. Ew tabii baranê min. Defa bera ew jî tevlî wa bê. Besiva rast bê buhar e. Bê buhar e. Erê. Bê buhar tene birê. Felen bê baranî. Felen bê buhar e. Ser çavê. Wey sax bê. Saet xweş. Xatirê te. Belê temaşevanên hêja, me xwe gihand li ser girê Şermola yê dîrokî. Her çiqasî me zehmetî jî kişandin heyanî ku me xwe gihand, lê em gihanê de ji ber ku li vê derê xeleka me û gera me bi dawî dibe. Temaşevanên hêja wekû me dîtî xeleka me li ser helbestvanekî navdarî ku ji Serêkaniyê ye Yûsif Berazî ku bi nasnav Bêbuhar tê nasîn. Em hêvî dikin ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe û em spasiya temaşekirina we dikin ku heya niha jî we li me temaşe kiriye. Her wiha yên ku xelatên me wergirtine em li wan pîroz dikin û yên ku bersivê şaş jî dan ji xwe me bersivê rast dan we. Ji vir heyanî xeleka bê bimînin li bendî me bi mijareke nû û gereke nû li cihekî nû niha jî bi xatirê we.